Swêd û Finland hîvî dikin ku seredana Wezîrê Derve yê Tirkiya ji bo Amerîka vê heftiyê pêngavek erênî be di rêka endametiya wan de di NATOyê de. Wezîrê Derve yê Finlandayê diyar kir ku Amerîka nikare hemû pirsgirêkan çareser bike lê eger Tirkiye û Amerîka li ser pakêtek leşkerî li hev hatin ew dê nîşanek baş be û dê ji bo endametiya Swêd û Finlandayê di NATOyê de alîkar be. Ji bo şirovekirinan li ser mijara endametiya wan du welatên Bakurê Ewropa di NATO de em ê mêvandariya Birêz Qadir Kasîga Parlamentarê Swêdî ji Partiya Sosyal Demokrat bikin ku niha ji Stockholm rastewxwe bi me re ye. Kekê Qadir gelkê spas ji bo demê te, ez hêvîdar im ez navê te, paşnavê te durist dibêjim. Min dixwest ez Kasirga. Belê. Min dixwest em behsê vê mijarê bikin yanî ûn we hîvî heye ku Amerîka bikaribe fişarê li ser Tirkiya danê piştî ku Çavuşoglu seredana Washingtonê dike ji bo mesela endametiya we di NATOyê de? Niho gelek spas ji bo pirsnava û ji bo vê derfetê jî. Ango dema Wezîrê Derve yê Tirkiye diçe Amerîka vê hefteyê de yanî tiştê ku ew hêviyê ku heyîn hem li Swêd û hem Fînlandiya ew hinek krîzê ku navberê Tirkiye û her du dewleta de heyî bê çareserkirin. Wekî hûn jî zanîn Ahîtnamekê ke navberê Tirkiye, Swêd û Fînlandiya de û hem dewletê Swêd û hem jî dewletê Fînlandiya yên hikûmetên wa dibêjin ku ew şertên ku vê ahîtname de heyî me anîne cih. Tiştên ku em bikaribîn vê zêdetir bikîn nînin. Ji xwe NATOyane dixwaze Swêd bibe endamê NATOyê. Ji ber vê yekê jî yanî gerek ev pirsgirêkê heyî NATO çareser bike. Belê Kekê Qadir ew ew bûyera ku li heftiya borî çêbû ku doh jî Wezîrê Derve yê Tirkiyê behs kiriye ku dixwaze ku Swîd karekî bike li dijî wan kesên ku ew balon û ew karîkatorê Erdogan bilind kirî û nîşan de li demê xwe bişandin wana ciza bike. Heta çendî ev bûyerê wê aloziyan dirust bike li pêş razîbûna Enqerê li ser endametiya we? Niho niho ya nav çalakiyê ku hatî kirin dozger Swêd li vê de biryar girt bû yanî ti tavan ti sûc vê çalakiyê de nînin. Li Swêd ne hikûmet ne jî dewlet nikare xwe têkê li karên dadgehî bike. Yani ew mesele ji bo me hatiye girtin yanî. Ew çalakiyên ku va de dibin xwepeşandan bin çalakiyên wê bi şeklî yani dibin di bin azadiye raman û fikrî de ye. Yanî ji bo hikûmeta Swêd û hem jî ji bo dewleta Swêd ew ne yanî pirsgirekekî gelek mezin e. Yani Tirkiye vê dike pirsgirek, hikûmetê Tirkiye vê dike pirsgirek, ew jî mesele we ye yanî. Belê. Baş e Kekê Qadir dîsan berî berî demekî Serokwezîrê Swîdê gotibû ku ew tiştê me hinek tişt ji Tirkiye re kirine, ew tiştên pitir dixwazin û em nikarin wana wan daxwazên Tirkiye cêbicê bikin. Ew daxwaz hê nehatiye zelalkirin, hê ne zelal e ku ew daxwaz çi ne ku wê Tirkiye hêşta ji Swîdê dixwaze. Yek a dudwa yanî gotina Serokwezîrê Swîdê bêhîvîbûne ji rezamendiya Enqerê ji bo ku Swîd bibe endama NATO? Nuhu yanî hem hikûmeta Swêdê nuhu û hem jî yanî siyaseta Swêd vê fikrê de ye ku hikûmetê ku nuhu yê Tirkiye yê desthilatê de AKP yanî vê muracaata Swêdê nuhu erenê neke yanî nebêje erê yê bimîne piştî hilbijartina. Yani ji xwe şertin ku şert û qeydin ku Tirkiye ji Swêd dixwaze ku ew dibêje 103 kes dibûn teslîmê me bikin ne mimkûn e ku ew tişt bê cihanî ji ber ku dadgehên Swêd serbixwe ne. Û piraniya ew kesên ku tên xwestin jî hemwelatiyê Swêd in. Û Swêd jî gur qanûn û yasayê xwe hemwelatiyê xwe teslîmê dewletên biyanî nake. Baş e, tiştek dî heye kekê Qadir, em dibihîsin ku di nav Swêdê de niha sazî hene, bo nimûne saziyek heye Swêdiya piştevaniya Kurdên Rojava dike, bi wan parastina wan kar dike û di nav saziyên dî de û di cada giştiya Swêdê de boçonek heye dibêjin ku divê hikûmet êdî danûstandina bi Tirkiyê re neke. Ev heya çendê bihêz e ev daxwaz? Belê. Piştî piştî vê çalakiyê ku dawiyê ew hatî kirin ku ew bûka modela ku Erdogan deliqandibî, piştî vê yanî li Swêd rayê giştî de guftûgoyekê kê gelek mezin heye. Taybetî jî ji teref rewşenbîrên Swêd ve ku dixwazin ku hêdî bes e yanî gerek Swêd îca vê meselê de nuqte dayîne ji ber ku huriyet raman û fikrî li Swêd gelek girîng e. Rewşenbîrên Swêd û beşek mezin yê siyaseta Swêdî qebî nake ku bi Swêd bi vî şiklî bê rencîdekirin. Kekê Qadir hûn Ji aliyê Erdogan ve. Hûn weke Partiya Sosyal Demokrat tu jî endamekî partî û endamê parlemanî ji Sosyal Demokrat hê we hîvî heye ku welatê we bibe endama NATO? Yani Swêd û Fînlandiyê yê bibe endamê NATO'yê. Ji xwe yanî niho demekî gelek nêzik de Macaristan yani dewleta Macar ya ew ê Ew ê jî erê bikin vê muracaatê. Hingî divê 20 ji seh dewlet û 29 dewlet erê dikin. Tinê Tirkiye dimîne. Di nav mesele navberê NATO û Tirkiye de ye. Gerek ew vê meselê çareser bikin. Ji ber ku yên ku dixwazin Fînlandiya û Swêd bibin endamê vê alyansê NATO ye yanî. Ew jî meselê wa ye. Yani em em xwe Swêd xwe bawer e. Belê. Yani bibe endamê NATO'yê. Ji ber ku qayd û şert û quralen NATO'yê aniye cih Swêd. Belê. Belê. Qadir Kasirga parlamentarê Swêdê ji Partiya Sosyal Demokrat ji Stockholm bi me re bû. Gelekî spas. Gelek spas şara weşina re serkeftin. Spas.